Di civîneka awirteya Komeleya Encûmena Ewlekariya Navdewletî de rexneyên tund li Rûsya derbarê şerê Sûriye hate girtin. Amerîka kiryarên Rûsya li Sûriye bi hovane wesif kir. Rûsya jî ji wan rexneyan dilgiran bû got ku dîmîstora alîgirê desteya bilind ya danûstandinan ya opozisyona Sûriyê ye. Doh civîneka awirteya Encûmena Ewlekariya Navdewletî li ser daxwaza Amerîka, Brîtanya û Fransa derbarê şer û pevçûn û dûrpêçkirin li ser texên Rojhilatê Helebê hate li darxistin. Balyoza Amerîka li netewên yekirtî Samantha Power rexne li siyasetên Rûsya li Sûriyê kir û got ku kiryarên Rûsya li Sûriyê hovane ne û ne ji bo şerê terorê ne û Rûsya vîtoya xwe ji bo bombebarankirinê li Sûriye û bi taybet li Helebê bikartîne. Her duê civînê de şanderê navdewletî ji bo Sûriye Stîvan Dîmîstora Rûsya û rejîm bi pêkanîna tawanên cengî li Sûriye tometbar kir û di raporteke xwe de got ku ji ber ji karxistina dû stîgehên avê êdî welatiyên Rojhilatê Helebê avê ji bîr ne gemar ve dixwin. Her wiha daxwaza agirbesteke 48 demijmêran kir. Her duê civînê de nûnerê rejîmê li netewên yekirtî Beşar Ceferî got ku ew di şerê xwe de berdewamin da got hemû Helebê kontrol bikin. Ji aliyê xwe ve balyozê Rûsya li netewên yekirtî Vîtalî Çorkin di wê civînê de got ku pêkanîna aştiyê li Sûriyê niha qet nayê pêkanîn û Washington bi piştevaniya grûpên terorê li Sûriyê tometbar kir. Ji aliyê xwe ve balyozê Fransa û yê Brîtanyayê jî rexneyên tund li siyasetên Rûsya li Sûriyê girtin. Derbarî rexneyên Amerîka, Brîtanya û Fransayê Kremlêna Rûsî ew rexne şermezar kirin û ew rexne bi nebejrandinê binav kir û matirsiya xwe ji istiqlalkirina opozisyonê ji agirbestê re ji bo pêkanîna êrişekê dadiyar kirin. Her divê derbarê de Wezîrê Derveyê Rûsya Sergî Lavrov îro tekez kir ku welatên Rojavayî pabendî bi sozên xwe derbarê rewşa Sûriyê nakin û Washington dixwaze merjne pêşwext berî bicîkirina agirbestê li Sûriyê pêk bîne. Her wiha dîmîstora bi alîgirê desteya bilind ya danûstandinan ya opozisyona Sûriyê wesif kir. Ji aliyê xwe ve emîndarê giştî yê netewên yekirtî Ban Ki-moon doh ji rojnamabanan re got takengî ve hemû aliyê xwedî bandor li ser krîza Sûriyê rê bidin berdewambûna vê hovetiyê.